Navê min Raîd Ebdulcelîl Mistefa. Em şûlê gula dikin. Malîda min 1989 e. Hinde new'êt wana ji Holanda tên, hinde new'êt wana ji Kînya, Efrîqîya tên. Cana em şahînê kamil gula tînin heta tên vêrê bawer bike îhtîmala 20 ji sadê xira dibin. Rêkê de xira dibin. Yanî gul ji wesa ne însan vê di nav de mezin bî bitin. Îhtîmala îlacê te gelek gelek yanî bi zehmet bitin. Yê dihatîn nik min gulê dibirîn xwe dan kirîn. Hêdî hêdî xwe ji bîr vekirîn. Yanî halet nefsiyê jê çûy subhanallah. Yanî me ev tişte bawer nedikir heke min nedîtiba û halet nehatiba nik me. Yanî çavê xwe me yê dîtî. Çûlehanê ne bi demjimêran e. Îhtîmala cana em saet heştî siharê vedikin heta êkî şev. Û hinde new'êt wan e heş avê nakin, hindek new'êt wan e heş avê dikin. Lazim e tu bizanê kîşkê dê çawa xwedan kêje. New'êt gula me gele new'êt heyn û hecmêt wan e ji gelek kurotûn êk ji wan e me hecmê hey yêt mezin in, îmlaq in, me yê hey heta biçîk jî yanî êk nav e îhtîmala me di vêrê ve 10 hecm hebin. Mesela em dê bijin Aralya êk nav e îhtîmala me pênc hecm hebit. Ev em Holandî ye mesela em dê bijin. Ev emrê wê gelek. Ez ji Holanda dînim. Yanî şahîne kamil têtin. Yanî baqiyê em bi xwe dihêlin. Ez 25 sadê bo vêrê dihêlim. Baqiya dî ez cimle difiroşim. Yanî her bo Kurdistanê bes bo bajêrê dî. Yanî hema ez nahêlim bo Zaxo de. Dara henê werdil qehwe dibêjinê. Berî teqrîben du sal e ev hecmê henê bi 150 dolar e vî. Yanî kêmtir bû me sarifî ba 10 dolar me çiya bînin xwar bû mişterî. Par ev teqrîben li Zaxo bî 120 dolar heta 100 dolar e. Ev sal e elhamdulillah me qiyasê çêkirîn heta 5000 e ji. Sebeb ji ew e bira yanî li vêrê elhamdulillah me şiya zêde bikin. Me meştelek diya hey mezin e cihê me. Hindek tiştê xerîb wextê bû me têtin em mezin dikin. Min mişteriyê hey li vê dikanê îhtîmala emrê wî 10 12 salî û heta 80 salî ye jî. Yanî û jinik û zelam. Darûbara je yê dixwarinê em kêm tînin yê berhemî. Cana li demê biharê ez yê Holandî tînim. Meselen tiştê xerîb in wekî dibêjin dara mangoyê ye, afokato ye, darê heyn new'ek dirî ya hey ya zer e, new'ekê hey blueberry ye. Ev tiştê wisa min ji Holanda tînin bes gelek kêm. Axlebe ya me bi darûbariyê û keskatiyê ve girêdaye. Axlebe nûke maşallah xelkê me heş gula dikit, heş keskatiyê dikit, darûbarî dikitin. Ya ji hema girantir min ya hey 1200 dolar e. Û ji berî nûke me hebî 15,000 dolar e. Ji berî nûke me hebî bi 3700 dolar e, 3200 dolar e. Yanî dest pê dikit bawer bike darê hey îhtîmala heta 50,000 dolar e û 60,000 dolar e ji kiyê hey. Ciwantirîn diyarî li dev min ve gul e. Çunku gul tiştek ruhî ye, tu şê çavê xwe bidiyê mîn heta hetayê. Kemî sal tu bû seredanekî bibîne, saxek bi tiştek wisa bitin. Şîna tu şirinahiyekî bî, tu gulekî bî gelek baştir e. Gul dê mînitin, dê çavê xwe didê, dê hemî gava mirov li bîrawiyê diku mirovî gulekî bûyî kirî diyarî. Ji ber hindê ciwantirîn diyarî li dev min ve gul e û ji ber hindê jî ev strane diyarî ye bû e. Eger dinya hemî gul bit, gulek tenê besî min e. Eger dinya hemî gul bit, gulek tenê besî min e. Gotinê di xelkê madem gulê bi dilê min e. Guh nadime gotinê di xelkê madem gulê bi dilê min e. Gula min di vê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Gula min di vê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Geram li nav gulistana, geram li nav gulistana, bes gula min di nav da nîne. Eger dinya hemî gul bit, gulek tenê besî min e. Guh nadime gotinê di xelkê, madem gulê bi dilê min e.